Xerîb te kêf kiriye? Tu bi xêr hatî. Zaxo îro gelekî geş e. Zaxo her demê xweş e lê îro Zaxo gelekî xweştir e. Atmosfereke ciwan e çi li cem te heye min xwest bizanibim te keça Kurda dît ya nedît. Te ew girt ji bo ku tu bikî mîvan. Bêguman dil bixwîn yanî me kêf kiriye lê ez piştrast im tu yê poşman bibî. Ji ber ku tu baweyekî fermî hatiye vexwendin û tu îro beşdarî fîstevalê nebûye. Rast e. Mala wan ava be rêveberiya festîvalê ez dawet kiribûm bi rastî dawetnameyeke fermî jî çand lê mecal tune bû min lêborîna xwe xwest min got xerîb li wir e yanî ha ez li wir bim ha xerîb li wir be ferq nake. Êja ferq nake dil bixwîn. Ez jî niha yekser ez biçim cem keça Kurda ku niha li vîrê eger ser dikana wê jî nivîsiye Qamişlo yanî hin tişt û cil û bergên serinçrakêş yên navçeya Qamişlo û derdora wê anîne li vîrê yanî em bînin dil bixwîn ji sibehê ve heta niha her çi xelkekê beşdarî fîstevalê kirî piraniya we hatine wêne digel keça Kurda kişandiye. Ez barim kes bi wêne neçûye. Hûn jî bi xêr hatî. Gelkî bi xêr hatî. Sax bî spas dikim ji we re. Ev çend roj e tu hatî vêrê? Fîsteval çawa derbas dibe? Xwedê vî roj sê rojê min ez hatime vir û gelekî xweş derbas bû, keyfa min gelî bê hat, gelekî jî. Ez bi xêrhatina wa jî timê gotêne vêrê ez çi însanê li vêrê bi xêrhatina wa dikim û saeta we xweş ê got ez beşdar jî kirim. Ka tu bo min vê bêje zaxoya qedrê te girtin ya ne? Welleh elazîm nayê îdî ez fihêtim dî qedrê min digirin. Welleh nayê gotin. Ez îdî ez fihêtim dî qedrê me digirin. Gelekî jî saeta we xweş. Spasiya we. Rastî jî hem cil û berg hem jî yanî lêkdana te balkêş e. Her kesê tu yanî balayî dikişe ekser tê cem te. Ê ji bo cilê me yê Rojava rê herêma me Qamişlo halûn ev in. Cilê bûka, yê xitiyara, yê canan hemû anîna. Heta bi cilê ku bûka te dî cihazê xwe çêdikir bi hemû anîna. Baş e yek hat daxwaz kir tiştekê tu bifirûşiyê. Te got ez qet nafirûşim. Na ez wextê ez tûrasê xwe bifirûşim ez 3-4 rojine wê avêjim li cem bî heta mirinê ye. Ji ber wî ez nakim ez ka negost anî bê ji xwe nadim. Yê avêjim 3-4 rojine avêjim pê ez pîrekê wa. Lê li cem bî heta mirinê ya. Ji ber wilo ez navim ez wellehî qet qet yê bi rihê min bê yê winda bê. Gomda yê winda bê. Ez dixwazim cem min bin. Îca ev e baweyekî giştî me behs li fîstevalê kir û hatina te ji bo Zaxo. Tu behs bike îro te di evê dikanê de te çi înaye tu bêjî xelkê ha ev tişt yê Qamişlo ye. Weke bêjme cil û bergê kurdî dibêjinê kiras û xiftanê kevokê me anîna. Ev pirî me anîna. Pêşmalk me anîna, cilê weke tu bêjî yê bûka me anîna hemû tiştan. Me mûzîn aniya, me şehmeran aniya, weke cilê bûkê mesela li malê Adilan me anîna hemû tişt me anîna. Tiştê bi jinê ve girêdayî me hemû anîna. Gelek baş e. Niha ha ev çi ye ev ha? Ev naqê. Ev belgeyê bûka ye. Ev sê şikilê belgeyê bûka hebûn. Wextê bûk dibirin ev şikilek bû. Divê bûka Sê belge birdane. Yekî xerc ev bêjne û hineke nexş ev. Ev yê destê min in ha. Ev te xwe çêkiriye. Carê berê bû ke keçik bû emrê du 15 vê cihazê xwe çêkiriye. Ev cihazê anî yê min bû. Ha. Em ev xwe çêkin. Gelek baş e. Yani niha te îna vêrê tenê tu keltûr û çanda Qamişlo tu nîşanî xelkê bidê. A ji bo ez emanê şanî wa bikim. Ji bo xerîb û kurmancê me nas kin. Hundirolê xwe nas kin ev jinê niha nizanin. Zanin berê pîrkê wa çi li xwe dikirin, çi çê dikirin berû li me aniya. Keça Kurda em gelekî xweşhal bûn ku îro me tu dîtî car din me hev dîtin terk. Ji we re jî ji hemû kesê vir re. Spas bêguman silav û rêzên me jî ji te re hene. Ehla silav ji Dilbixwînê re jî. Dilbixwîn ev silavên taybet in ji te re ez barim silavên te yên taybet jî jê re hene. Re jî ji hemû mêhvana re jî û yên min dibînê jî silav û rêz çi insanên min diêşin sefha min jî diêşînin silav û rêz gundiyê min re jî. Gelekî spas maliya xwe. Dilbixwîn yanî rastî jî bawayekî giştî keş hewayekî gelekî xweş vê de heye. Yê ku nehatiye ez car din tekez dikim. Dê poşman bibe. Ji ber ku îro Kurdistaneka biçûk li meydana pira delal dirust bûye. Her çar parçeyên Kurdistanê ji Rojava, ji Bakur, ji Başûr, ji Rojhelat beşdarî hatiye kirin. Hem grûpên yanî yên yên filiklorî yên ewan navçeyan hem jî dikan vekirîne ku cilûberg beşeka wan cilûbergan di wan dikanan de firoşin. Lê beşeka din hene ku wekî keça Kurd weke wê bi xwe jî amaje pê kir tenê keltûrê navçeya xwe nîşanî beşdarbûyên fîstevalê dide. Ew amade nîne yek parçeyê jî bifiroşe. Em li vî derî bîne ku kes hatiye. Yanî gotê tu çendî bixwazî tenê yek parçê bide me lê ew amade nebûye. Yanî bi awayekî giştî keltûrekî xweş, strodên xweş yanî filiklor bi hemû awayî keş û hewa gelekî xweş e dil bixwîn. Gelekî spas demeke xweş derbas bikî Xerîb. Zor zor spas Xerîb ji Zaxo ji wê atmosfera xweş ji Zaxo.